Bînerên Ajansa Xanî ev demê û baş be milê kampa Şariya Awrên xelkê Şingalê ne evro gereke diya xelkê aware xêzanên xelkê Şingalê dê vegirine ser cihwarên xwe. Ev xêzan dê çawa vegerîn evro ev gera wan ya çendê ye em ê pêrdeyan bipirsin ku rêveberê koç û koçberê perestgeha Dihokê demê te baş be pîr ev xêzan dê çawa vegirin jimara wan çendin dê pevkariya kê cakedî vegirine Şingalê. Belê gelek spas. Ev e li gel harîkariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê gel rêkxirawa IOM e ku ev e mayê du sala prosese dest pê kiriye. Mixabinê prose rastî gelek e betî ye. Pênc ger vegeriyane Şingalê heta no 205 xêzan in. Îro gera şeşê 85 xêzanê vegerine Şingalê. Ew in ku rêkxirawa IOM çavpêkevnê berî no li gel wan dikir, seredana Şingalê dikir, xaniyê wan sexbîr kir. Lê mixabinî vêga harîkarî wan jî kêm bûne tenê heqê neqlê ye an ku 1240 dolar in pêşkêşî wan dikite. Nîvekê li vêrê nîvek wextê digehîne Şingalê. Ev prose wekî me gotî gelek betî ye. Her wisa aliyê teke di heye ku xelk bi heza xwe bêt daxwaziyê pêşkêşî rêveberiya me bikin. Ew rastî çû harîkarî nînin tenê ew ê nav kampa de Wezareta Koç Koçber Iraqê trimbêla ji wan re digirin. Mixabin 60,000 aîle mayê du sal 205 rêjeyeke geleke kêm e. Ji ber ku xelkê Şingalê demê ev qirkirine bi serê wan hatî, ev karse serê wan hatî, not û sedê dikarin bêjin xanî wan ava kirîbûn ji axê bûn. Vê gava 10 sala terk kirin, xanî wan jî hewirî ne nemane. Lewma nîş pêtivî di harîkariyê ne. Em dibînin çareseriya binbirkirina arîşa Şingalê ew e. Cîbecîkirina rêkevna Şingalê, ew rêkevna hatî îmzakirin nêbêna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Bexda ku çend bendaya pêkhatî bû, ew bende jî hemî di berjewendiya xelkê Şingalê bûn. Yek ji wan ewa bû vekêşana hêzên ne şer'î nav bacê re, tu dibînî her fetirekê carê tayarê Tirkiyê qesf dikine hêcet. Her wisa 2500 kes bêne damezandin ser silkê polîsa, emniyeta xwe parêzin. Her wisa îdara şer'î bête vegerin, xelk bête qerebûn. Ev çareseriya bi vî awayî xelkek vegerê Şingalê bê qerebûye ka vekirina malê di wan. Ev bi rastî heger harîkariya ban belkî xelk vegeriya be lê wekî min amaje bê dayî tenê hela Şingalê cîbecîkirina rêkeftina Şingalê ye û xelk bi serbilindî qerebûkirî vegerte nêv cih û warê xwe baştirîn çareseriyan ew e. Bi tirê van xelkê kê dira Şingalê ev ê evro vegerî. Tebîî ev du kempa jê girne IOM, kempa Şariye û kempa Bêrsivê êk e. Bi tiriyan xelkê Tel Ezêr û Şingalê û Sîba Şêxidrê ne hindekê Borig û nahêt Sinûnê jî tê de hene biz bi tiriyan xelkê Qublet. Spas ke tu me re bû kem çin ê derbasî baka Eskender jî bin ku ji koç û koçberên ser bi wezareta Iraqê va heka li vê derê hadir bûye ka çawa wan kiriya van Xelkî dabîn kiriye ka vegine ser ciwanan. Kak Eskender demê te baş bê we çawa berheviyên xwe kirîne we hevkariya vê xelkê kiriye hûn tirumbêle bi wan peyda dikin û vegerine ser ciwarên xwe. Nisbet ew aîlet ke ewro dîzirino Şingalê ew ser Munazameyet IOM tekalîfê wan hatiye diyarkirin. Nisbet yêt me em jî nefsî îcraatê me heye. Ew ewaîlît zifrtewa Şingalê nav muxeyem. Serê wan em dabîn keyn û mesrefê wan jî ya milyonî û em bi wan seref keyn ya min hêt milyonî be. Spas bo te jî kak Bayîz demê te baş be. Ev kurtê ji me re çawan xatirê xwe ku were rêveberiya kampê ji vî xelkê dixwazin. Belê. Wellahî em wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî dê di xizmeta xelkê de ne û mevrûke bi dilekî berfire xatira xwe jê xwazîn û eger me kêm û kasê kir derheqê wan de encam dayî daxwaza lêborînê dikeyn û gerdena azakirinayê ku du dikeyn. Zêdebarî vê çendê me min divê te îşaretê pê bidim ku Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ofîsa xwe li Şingarê heye. Li wê rê jî em dê di xizmeta wan de bîn û xelkirina va kempê bi jî dê di xizmeta xelkê de bîn. Belê belê spas heke te me re kak Baîz wekû rêveberê kampa Şarî eva jî bi vî awayî hemû xêzana berheviya xwe kiriye êdî heka ew ê vegerine ser cih warên xwe li Şingalê. Ev jî gera şeşê ye ji kampa Şariye û kampa Bêrsivê li sinorê îdare serbixwe Zaxo jimara van Xêzanê heka wê evro ê vegerina Şingalê jî jimara wan ji 85 xêzana pêk tê belê.